Ji bo piştevaniya bi YPJ'ê re her dengê jinan bilind dibe, got jinên Rojavayê Kurdistanê rêxistinên jinan. Platforma Hevbeş ya Rêxistina Jinan li Rojavayê Kurdistanê jî dest bi kampanyayeke piştgiriyê ji bo YPJ'ê kiribû. Bi vî awayî jinan dibêjin ku heta ku mafê jin di destûra Sûriyê de neyê qebûlkirin û hem jî YPJ di nava entegrasyona leşkerî de cihê xwe negire, ew ê di nava têkoşînê de bin. Ji bo piştgiriya YPJ'ê û mayîndekirina wê di destûra Sûriyê de li her derê dengê ji bo wê bilind dibe. Ala Yekîniyên Parastina Jin YPJ'ê ku çarê Nîsana 2013 hate hildan, di bin banê wê de bi hezaran jin hatin parastin û rizgar bûn. YPJ ne tenê hêzekî leşkerî ye, lê ew xwediyê îdeolojiyekê ye ku dibe nasnameya parastina hemû jinan. Îro roj piştî têkoşîna 13 salan, hikûmeta demkî ya Şamê hîna di çarçoveya entegresyonê û mabûna YPJ'ê wekî hêzekî xweser di nava Sûriyê de erê nake. Ji ber vê piştgiriya ji bo YPJ'ê li her derê didome. 26 ê Nîsanê jî li Qamişlo Platforma Çalakiyên Hevbeş ên Tevger û Rêxistinên Jinan li Rojava bi heman armancê û bi daxuyaniyekê pêngavek dan destpêkirin. YPJ nasnama me yê jin e. Di şerê DAIŞ'ê rolekî pir mezin lîstiye. Yanî destkeftiyekî pir mezin ji destkeftiyên şoreşa jin e. Ji bo wêna yanî tekoşîna me wê berdewam be. Ji bo ku em YPJ'ê misoger bikin di artêşa Sûriya nû de. Ji bo wêna yanî banga me yanî armanca me himlê ev e ku em Ji bi israr in ku em YPJ'ê qebûl bikin wek hêzekî jin di artêşa Sûriya nû de. Pêngava ku ji bo piştgiriya YPJ'ê li ser asta cîhanî hatiye destpêkirin, heya mafê jin û YPJ'ê were parastin û misogerkirin wê berdewam be. Derbarê wê de name ji bo rêxistin û tevgerên jinan werin nivîsandin, bi riya Zoomê civîn werin lidarxistin. Şahî, pêşengeh û pêşkêşkirina skêçan li kolanan çêbibe. Daxuyaniyên hevbeş ên dayikên aştiyê were dayîn. Derbarê entegraya YPJ û girîngiya wê komxebat bi parêzeran re were lidarxistin. Hemleya haştagê bê destpêkirin. Civînên Yekîniyên Parastina Jin YPJ û Yekîniyên Parastina Gel YPG bi hev re were çêkirin. Platforma Yekîtiya Jina Kurd li Kurdistanê were aktîfkirin. Li Şengalê meş ji bo YPJ'ê were lidarxistin û bi vî awayî gelek çalakiyên cûrbecûr wê cihê xwe di nava hemleyê de bigire. Platforma Çalakiyên Hevbeş ên Tevger û Rêxistinên Jinan li Rojava di daxuyaniya xwe de diyar kirin ku divê dewletên ku hêzên wê yên parastinê yên xweser û fermî hene piştgiriya YPJ'ê bikin. Di çarçoveya vê pêngavê de ku çend roj in hatiye destpêkirin, Bi dehan name ji rêxistinên jin ên derveyî Rojava hatine. Rêxistinên jina piştgiriya vê hemlê kirin. Em bêjin yê em bêjin yê Ewropa jî wî Rojhilata Navîn bi roja jî name tên yê ku piştgiriya vê hemlê dikin û çawa dixwazin yanî xwesteka wa ya sereke ku YBJ bimênê ji ber ku hebûna YBJ weke artêşeke jin serbixwe parastina hemû Jinên cîhanê dike û YBJ jî ji xwe ji bo me hemû jin e yanî weke nasnameyê çêbûye, weke hebûna me ye ji ber ku parastina me kir, parastina civaka xwe kir û gelek yanî di dinyayê de bû sembol. YPJ ya ku xwediyê hêza bi hezaran jinan e, li her bostek axa Rojavayê Kurdistanê de destanên qehremaniyê nivîsiye. Bijî!